Diyarbakır mazuvaniya çalakiyeke rengîn kir. Li caddeya Mehabadê li parka 75 çalakiyek bi navê Geşta Baysikilê ya jinên Xemlandî hat li darxistin. Jinên Xemlandî jî ji bo beşdariya çalakiyê bi baysikilên xwe berê xwe dan caddeya navdara Diyarbakırê caddeya Mehabadê. Çalakî li 25 welatan li 105 bajaran bawayeke hevdem hat li darxistin. Jinên ku bi baysikilên xwe beşdarî vê organîzasyona cîhanî bûn jî keyfxweşiya xwe ji çalakiya anîn zibên û her wiha bangê kirin ku di civakê de divê jin bêhtir derbikevin pêş û bêhtir bibin xwedî rol. Diyarbakır Barosu Kadın Hakları Merkezi olarak da buradayız. Em jî vek komisyona jinan a Baroya Diyarbakır li vê derê ne û beşdarî çalakiyê dibin. Em dixwazin bidin nîşan ku jin dikarin hemû vesayetên veguhestinê bikarbînin û divê jin hemû vesayetan bi awayekê azad bikarbînin. Bo jiyaneke aramtir û bo bajareke paqij û ekolojîk bikaranîna baysikilê giring e. Ev çalakî jî dixwaze vê hişmendiyê derbixe holê û bibe vesîle ku li nava civakê jî belav bibe. Çalakiya ku li caddeya Mehabadê dest pê kir bi geşta nav bajêr dom kir. Beşdarên çalakiyê amaje kirin ku çalakbûna jinan nîşaneya pêşketina civakê ye û bikaranîna baysikilê jî nîşaneya paqijbûn û rêkûpêkbûna bajêr e ku bi vê çalakiya cewaz û rengîn jî tê xwestin bal bo van her du mijaran were kêşan. Ev çalakî tê yani ji bo jina yani mezinbûnayî ji bo jina ye jin bira daha xwe bidin pêş xwe nedin dawî yani en mezinbûnayî viya ye daha xweş bibe wê jiyan ez wer yani difikirim jiyan bi jinê daha xweş dibe bi ken daha xweş dibe bi berxwedan daha xweş dibe ez wer bêjim bira xwe nedin pêş yani paş bira xwe bidin pêş vî hawî yani bi van hawa xwe bidin pêş. Îroj bûna ku jin her derê werin pêş ji her derê jiyanê pêş davin di trafîkê de sadece mêrtinin jin jî hene viya em bînin pêş. Çalakiya ku her sal di meha îlonê de di roja cîhaniya bajarên bê otomobîl de tê li darxistin, cara yekem di sala 2013 de li İzmîrê bo balkêşana bikaranîna baysikilê dest pê kiriye û beşdaran xwe bi rêya Facebookê rêxistine. û li cîhanê belav bûye ku di sala 2019 de jî li 115 bajaran hat li darxistin ku Diyarbakırê jî cara yekem mazûvaniya vê çalakiyê kir. Çalakî heta nava bircên Diyarbakır dom kir û jinan li nava bircên Diyarbakır govend gerandin û bi stran û tilîliyan dawî li çalakiya anîn. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbakır.